Merheba navê te çi ye? Navê min Tolga ye. Tolga Albayrak, soyadê min Albayrak e. Oo, min bihîst şikayetê te hene ka çi ne? Wele şikayetê min zaf in. Zarok hene cem min got were guhdariya Tolga bike, got Tolga dê hin tişta bibêje, got şikayetê tu hene, min jî got ez te guhdar bikim. Wele were were bike. Abla te re çê bêjim. Me debara xwe vê derê vala dikir, ereba me hat zivirî çarapor kûre ereba me vê derê wergeriya. Kalkê me erebê dabû. Kalkê min erebê dabû, mêrik jî ser kalkê min re ketibû. Me heta nîv kalkê min derxist, aha cam tima lingê re çûbû, destê re çûbû. Me derxistin, me ereba mêrikê rast kir, debara xwe nivî avî, çunkî şûşe tevbû, me got ke qirka heyanê me. Rêya me rind nebû, rêya me xweş bû esa nedibû. Yanî şikayeta te ew e tu dibêjî bila rê çêkin? Erê rê çêkin. Yarikî jî debar zehf aha paliye ya em nikan bistîne heyanê me tiye virçiye. Ha, yanî tu ketiye xema debarê jî. Erê heyan gune ye. Erê wala heywan gune ne, nehe ji bo debarê. Yarikî jî ava me tune, ava gundê me zaten yaz were qet tune. Hema em diçin ava koniya me tenê ya mêrgê ye, deranê ye, em dînin. Olên çi şikatim ew e abla. Ê te vi emrê de bo xwe gelek xemêt giran çêkir niha ji te re bêjim. Erê abla onda sora abla bide ewa îmam e îmam eviya me heye jê re yardim kin abla ez ewê we re dibêjim. Tu wisa digel mazinat rûnî her tim? Wele. Tu çi ye kom û gîşên mazina de dema ku tu rûnin sibhetê dikin tu bi wan re rûdinê? Na ez rûnanê hema aqrabê me ye gerek. Bi ew qas piskirêkê gundê tu çawa hemûyan hîn bûyî? Ez hîn bûm abla em navê gundî ne ewa on ez 13 yaşında me 13 yaşî de ez vê derê bûme hê qe neçûme şehîrekî. Eve 13 sal e tu li vi gundî yî? Erê. 13 sal. E 13 sal ez vê derê. Wala emrekî pir dirêj û mezin e. Wele îmam evê re taziya me çê nedibûn bale me taziya me tima ava hersê herdê mêrika ava xuyê vê mêrika di qatê evê çêkirin. Tu jî çi ye taziyan? Erê diçim. Dema ku serxweşiyek filan çêbe tu jî babê xwe wan re diçî? E. Wele diçim. Ê ji te re tiştekê bêjim ew qas xemên gundê yên jiyanî bixwe çêneke bi min. Here bileyze, bigere. Îko qe gerandin dest me dikeve vî gundî. Bo çi çima dest te nakeve? Gundekî berfireh e. Gundekî berfireh erê em xwe nav dora mala dileyzin ew e. Dema ku babê te, dayika te yên malbatê kar dikin, xebatê dikin, tu alîkariya we dikî? Mesela pasxweyîkirinê de filan. Erê wele avrê min hindir de ne ez ez xwî dikim, ez birekî min heye xwî dikim. Tu birayê xwe, birayê te ji te meztir an biçûktir ê? Min biçûktir e. Hûn her du kavra xweyî dikin? E. Ê wela tu pir jîr î ha. Wele em xwî dikim. Wela tu karê giran dikî, yê baş dikî. Wele wela dikim dikim. Tu baş dikî, keda te sax be. Erê wela keda min bira sax be. Û abla min. Wela keda te gele sax be. Erê wela. Seyda abla ama ev xocê me ye. Abla kes yardimê jê re nake. Mesela ava ew ku îmam evî maye yew kes nay. Kes nay. Yew gundê me cî bira du sê hevek were. Qe ew jî nebe. Hema mele Seydayê qicik tenê ye texte de pişta xwe dîne. Hema wê rojê hema hema texte serî diket. Me girt. Ê tu xema Seyda jî ji xwe re çêdikî? Erê. Ê jê be bila Seyda ji wê xemê ji xwe re çêke. Abla gune yaşlî ye ha dîna xwe binê. A hawan ye. Tu ji Seyda hez dikî? Erê wele hez dikim. Ê wela tu dê gundiya îkna bikî. Erê wele îkna kirim. Gundî zaten Seyda nebe şîn şayî hemû xêncî vî Seydayî başqa Seyda gundê me de tune ne. Ê dema ku tu mezin bûyî ez bavim tu dê cihê Seyda bigirî. Tamam. Dê wa tiştên te gotî jî dide hemûyan pêk bînî te nihe da ji xwe re kiribe xem heta tu mezin dibî tu dê hemûyan pêk bînî. Ez bî pêk bînim pêk bînim. Tu çi ye dibistanê? Meytebê. E. Dersê te çawa nin? Wele qerin nîne were rast bêje. Bo çi? Qerin nîne. Ê te hinekî ev jî ji xwe re kiribe xem da rind bibin. Erê em îdare kirdî. Dê îdare kî? Erê piçkekî Türkçe hebe bes e. Piçkekî Türkçe bes e. Tu ji meytebê hez nakî? Hez dikim ahanekî xocê sert davranış be onê çi ez hez nakim. Ji ber xoceyê tu jê hez nakî? Guhê xwe nede xocê, xoce her tim diguherin. Tu guhê xwe bide dersên xwe lê. Wê rojê deprem bû, vê derê sarsıntık bû. Yaw niha em.